Victor, thank you. برێز ڤیکتۆر مارکس سوپاس بۆ دەمێتەوە بەخێر هاتی دەنگی ئەمریکا. You bet. Thank you for having me. Let me start by ئەس بە پرسیارێکە دەست پێ بکەم سەبارەت ئەرکێکی وە لەڤاندماهیان لە هەرێما کوردستانی هوندەکارن بەحسی وی ژمارە بکەن. In early 2015, Li destpêka 2015 hikûmeta Herêma Kurdistanê em xwestin ji bo alîkariya wan xanimên ji destê Daişê rizgar bûn bikin. Me herzî tîmek pêk înan ji taybetmendên derûnî û meserdana çend kempan kir li Herêmê. û her wisa rahênana derûnnasên Wezareta Sexlemiyê li Duhokê li ser çareseriya kesên rastî tirs û sehmê hatîn. Me li wê derê êş û derdên mezin yên êzidiya dîtin dilê me êşandin. So what was the وە چ بەرنامە هەبوو؟ we do assessment to find out Em berê xwe didinê ka eger ew kesên em dibînin bi tenê diltang û dilgîranin yan bi rastî xemûkiyê girtine. Ew xanimên me dîtîn bi rastî xemûkiyê bûne û xetera xwekuştinê li ser wan heye. û ji ber tecrübeya ez tê rabûrîm li zarokîniya xwe ez bîrkirina mirovekê derd û eşkence dîtî têdigihim. Meşya pirêkeka rast ew derbirînê ji derd û janên xwe bikin û em hêviya dilê wan da biçînin. inject hope for them. Before I want to go more about that. Ez ê pirsîş te bikim lê min dixwast berî wêne ji me re behsê wî dokumenterî bikî li Herêma Kurdistana Iraqê û li ser Şingalê we wê nekiribû. Peyamê weviyayê bidin çi bû û ji kê rebû? Yeah, you know what? We knew that if we didn't capture this in a documentary form, Me dizanî eger em derdê van kesan di dokumenterekê da tomar nekin ne bes ji Emerîkiyan re belkû ji tevaya cîhanê re ew vê derdî tê nagihin çunku dema em çûn wê derê em şok bûyn. Hûn dizanin ne hemû cara mîdya trajediya bi şêweyekî rast û durist rûmal dike. Lewan medîd giring e vê dokumenterê durust kein û nîşa cîhanê bidin ka derdê êzidî tê raborîn û niha dibînin çawa ye. Filmî nav û dengiyek baş wergirtiye. the Yazidis had been through and are currently going through. And it's been very widely received. Mr. Marks, I learned that you برێز مارکس من زانی تو بخوا قوربانیەتون و تیژیە بووی لە دەمێ زارڕۆکانیە خوا. Yes. Is that the reason that ئەرێ ئەڤە سەدەمە کو تو بچی هەرێمەکە خەتەرەوە کە عێراقێدا ئالیکاری ئەوان زارڕۆکان بکی ڕاستی زێدەگاڤیان بوونە داژوێ ژیانە نەخۆش دەرباز بن؟ I would say it's definitely one of the motivating factors. Ez bêjim ew yek ji fakterên hander bû. Ez hez dikim xudê mezin alîkariya min bû heta ez bikarim alîkariya xelkê bikim. Ez ji zêdegavî û eşkenceyê rizgar bûm. Dema ez 5 salî bûm û ez ji mirinê rizgar bûm ez tê digihim ka çawa me jiyê mirovî dubeş dibe di serederiya gel derdên wesa. Dema tu zarok çunkî nikarî kontrol bikî û her wesa ez dizanim karîgeriya tirs û lerzê çawa ye ya dibêjinê xemûkiya piştî trajediyê û sehmê. Wê karîgerî li ser jiyana wî kesî heye ne bes li zarokîniyê belkû dema mezin bît. Karîgerî li ser peywendiyên wî kesî reftarê xirab, torrebûn û bêhîvî bûne. Ya min dîtî û ya ez tê raborîm ev bû. Ez minêkarê xudê mezinim min jiyanekî xweş heye, mal û xêzan û hez heye. Wê qenciyê vegerînim û alîkariya wan kesa bikim hişta ji wan derdan dinalin. Beyond that mission which is helbet ew erkek gelek pîroza lê ji bilî wê xelkî hewceyî bi çi heye? One thing that people need most Tiştê ku pitir xelk hewcedar bi taybet di kempan da ew bizanin cîhanê ew ji bîr nekirine. Ev e gelek giring e çunku ew hat nevederkirin. Ya divê wan divêt bizanin ku hewlên cidî û xurt hene bû nehêlana Daişê bû rawestandina wan. Li bîra min e xanimeka 14 salî Daişê girt bû û geldeka xwe bû di xîvetekê da. Min pirsa halê wê kir wê got dengê teqeyê bi şevê tê ez ditirsim û vegerin û min bibin ve. Ji ber hindê me duayek hevbeş bi navê gurg û berix darişt û digel muzîka Kurdî. Her zarokek dikare bixwîne û alîkariya nehişna tirsa wan dike û hûviyet êxa dilê wan. for hope and to be able to calm their hearts down with anxiety. And that's why you ji ber hindê we divêt herêma karê rêxistiya xwe all things possible berfireh bikin? Yes, sir. We're extending our reach. Belê em herêmên karkirina rêxistina xwe fireh dikin û fîsa xwe li Herêma Kurdistanê û yekî li welatekî din vedikin heta pitir karîger bîn û bikarîn hêviyan vegerînîn û çareseriya derûniya wan keza bikin yên ku pêdivî pê heye. û heta pêk înana tîman bû alîkariya avedankirin û vegerandina êzidiyan bû warên wan. û her wisa Kiristiyan û Musulmanên rastî derdeseriyê bûyn divê em li wir bîn heta guhertinê bikin. We really want to be there to help make a difference. And the KRG officials. Başa karbidest li Herêma Kurdistanê alîkariya we dikin di damezrandina ofîsan da? We've really had good response from the Borzani Foundation.
ما برسفك ارینی هبو ji dezgeha barzanî û dezgehên diyên nehukûmî û bêguman ji xelkê û hezawan çunku em gotina xwe dikin kiryar me xanimel kempekê dît laşê wê şewtî bû babê wê got niştergerî ji radivêt û parekê zor mew daxwal ser medya civakî dana xelkê bêşûbar dan roja pêra em çûn û me pare dayê babê wê got şivêdî ew nenivîstiye ya ji min ve ji ber êşa xwe lê wî got nexêr tim dipirsî ka hûn dê bên û sûza xwe bicibînin yan na çunku gelek rêxistin diçin nav wan û wêneyan digirin û sûza didin û navegerin ev xwe derdekdiyê zêde ye adds to the trauma again and again. Victor Mars, thank you so much. Thank you for You're coming. welcome. Thank you for having me.